Sekreterê Partiya Roj ya Demokratîk a Kurd li Sûriyeyê bi vî awayê Kovan Kena jî ji televîzyona me Ronahî TV re axivî û behsa yekrêziya Kurdî kir, tevlîbûna Kurdî û zimanê Kurdî di destûra Sûriyeyê de kir. Bi vî awayê Kovan Kena da zanîn ku ji bo misogerkirina mafê zimanê Kurdî di destûra Sûriya nû de divê têkoşîn dewam bike û kar û xebat di ji alê hem partiyan ve hem gelê Kurd jî bi vî awayî jî dewam bike. Rengekî sereke li ser destûrê were sekinandin. Beriya hemî îtîfaqiyata di xala sereke de di wê îtîfaqiyê de gerek mafê miletê Kurd di destûra nû de were cîkirin li kîja parçî bê. Lê mixabin ê me li gorî em dibînin weke tu bê Şam dixwazê her tişt weke wa bê, bi rastî jî yanî ev ne li gora bayê miletê me ye. Gelek cara tê gotin dibêjin dibê em xisûsiya deverê xwe dixwazin. Bi rastî jî ev xisûsiya deverê me gelo ka wê bi çi rengî bê em bi xwe em ti xisûsiya wê nakê em nabînin. Yanî di vê de li ser zimanê kurdî gelek pirsgirêk çêbûn, taybet li bajarê Hesekê li cihê dadgehê. Mane ev 14 salê miletê me ye ku bi zimanê xwe ku weke dibê lê dibûe xwedî û dibistanê wê hene, akademiyê wê hene. Bi rastî jî gerek e ev ziman nebûbane pirsgirêk navbera me. Ême em dibînin ev peymane hanêkê bi rastî jî, ev levhatina hanêkê jî wê seqet bimînê, mademkî go di destûra Sûriya nû de mafê miletê Kurd weke miletekî kevnar, weke miletekî netew li ser axa xwe ya dîrokî bê çilo jiyan dike, bê çawa di her çarparçeyê Kurdistanê Mafê ereba hene weke netew, mafê tirka hene weke netew, mafê farisa hene weke netew, gereke mafê kurda jî hebê weke netew û di destûra her cihekî de, di destûra wa de werê tesbîkirin û hebûna kurda werê bicîkirin. Weke me gotî gereke Kurd weke kêmnetew newne dîtin. Mafê Kurda ê civakî, ê aborî, ê siyasî, ê netewî gereke beriya hemû tiştî ev werine tesbîtkirin di destûra Sûrî de bi razîbûn.